did it for 28. Krîza Sûrî û şerê rejîma Esed û hevpeymana navdewletî li dijî rêxistina DAIŞê ya terorist mijara serekî ye di her civînekî navdewletî de yan her kongirekî rojnamevanî de. Û ji ber ku krîza Sûrî bi giştî tu çareserî heta niha jê re nehatiye dîtin, endama Kongresê Amerîkî Tulsi Gabbard ya bi ser Partiya Demokratî ve duh ji kanala CNN ya Amerîkî re ragihand ku ew ditirsin eger rejîma Esed hat rûxandin, dibe ku sînaryoya Iraqê û Lîbyayê li Sûriyê bê dubarekirin û rêxistina DAIŞê bihêztir bibe. Gabbard ji aliyekî din ve welatê Tirkiyê tuhmetbar kir ku ew bara bêhtir alîkariya rêxistina DAIŞê dike, dema ku sînorê xwe yê bi Sûriyê ve dihêle vekirî û alîkariya DAIŞê bi şêweyeke nezindî dike û serbar kir ku welatê Tirkiyê mereqa wê ew e ku Kurd li Sûriyê nebin hêz û desthilat û rejîma Esed jî bê rûxandin. Her li ser mijara rewşa Sûriyê, John Kerry wezîrê derve yê Amerîka di kongirekî rojnamevanî de li Belcîkayê ragihand ku eger şer û pevçûn li Sûriyê neyên rawestandin, rêxistina DAIŞê nayê têkbirin. Kerry her wiha serbar kir ku divê krîza Sûrî bê çareserkirin, ji ber ku penaber jî bikarin vegerin welatê xwe. John Kerry di heman demî de got ku krîza Sûrî tenê destpêkirina qonaxa siyasî ya veguhêz li Sûriyê çareser dibe ji aliyê xwe ve û li ser proseya siyasî li Sûriyê, wezîrê Rûsyê yê derve Sergî Lavrov di kongirekî rojnamevanî de li Qubrisê li gel hevşanê xwe yê Qubrisî ragihand ku armanckirina balefira Rûsî ji aliyê Tirkiyê ve hewlek bû ji bo têkdana proseya siyasî li Sûriyê. Lavrov her wiha diyar kir ku piştî armanckirina Tirkiyê balefira wan ya leşkerî, peywendî di navbera wî û wezîrê derve yê Tirkiyê Çawîş Oğlu çêbû, lê belê Çawîş Oğlu tu rastî di derbarê xistina balafira wan de radestî wî nekiribû. Lavrov her wiha serbar kir ku Tirkiye baş dizane pêwîst e çi bike di derbarê wê tawana ku kirî. Zêd Hesen, ARK.